سێ ڕۆژان بەری ڕۆژە ڕێزگرتنێ لە سەربازان سەرۆک دۆنالد ترامپ و خانمایەکێ سەردانا گۆڕستانە نیشتیمانی کرد لە ئارلینگتن. دەپێرا بچەند دەمژمێران کاربدەستێن پێنتاگۆن پلانێک ژێڕە شرۆڤە کرد بۆ هەناردنا پێتر یا سەربازان ji ڕۆژهەڵاتە ناوی ڕاوەکە بژارەیەکێ لە هەمبەر بلندبوونا گەڕژیان بە ئیرانی ڕا. بێگومان ئەگەر پێدوی پێ هەبوو ئەز سەربازان بنێرم. ئێران لایەنێکی gelek xetere وڵاتێکی تێرۆریستە و ئەم تحملا wê naکەین. سەرۆک ترامپ دەبێژە ئەو باوەڕ ناکە کو نەها پێتیڤی بە هەناردنا سەربازên زێدەتر هەیە. گەمەیên شەڕی ji xwe ber hatine هەناردن ji کەنداوê Faris ra. Demekî zû vê heftiyê karbidestên hikûmetê got ew pêngav serketî bû ji bo ragirtina gefa Îranê lê wan got jî Amerîka naxwaze Îranê biazirîne. Divê qonağê de me bêtir bala xwedaniye ser rêgirtinê li hesabên şaştiyên Îranê. Em naxwazin girjiyan durist bikin. Ev berevaniye ne şer. Tehran jî dibêje ew şerrekî naxwaze. Digel wê jî şareza bawer dikin ihtimala şer her heye. Her layenek dixwaze helwestê bergiriyê dirûd bike. Ev ca hinartina hêzin zêde digel şiyanên Amerîka li herêmê peyamekê ji Îran re dişîne. Eger hûn hêrij bikin, em ê toleyan bistînin. Îranî jî heman tiştî dikin. Piştî ku Amerîka par xwe ji peymana navokiya bi Îranê re kişandî, Serok Trump bilindtirîn astê fişarê li ser Tehranê danaya bi rêka dorgirtinan. مەبەست ڕاوستاندنە بەرنامە ناڤۆکی و مایە ئیرانەیە درۆشلاتە ناویندا. Me sêze daxwazên alû zelal kirin ku dê karîgeriyê bikel ser Îranê di hemû waran da û têkiliyên bi hemû cîrana ra her wiha nêzîkeyên bi hemû cîhanê ra. باور neke Îran bi van mercan razî be. Serok Hesen Ruhanî danûstandinan red dike û dibêje Îran qet serê xwe şor nake. Pêngava bê çi ye qet nediyare. Trump gelek hişke li hember Îranê lê tim li dijî şerên bêdawî ye. Li heman dem şîretkarê ewlehiya niştîmanî John Bolton piştevaniyê li karekî leşkerî li dijî Îranê dike û heta guherîna rejîmê jî. Nezelaliya hêza vê rêveberiyê li dawî alûziyan durist nake li pêş serketinê û bi destxistina hinek encaman em dixwazin bibînin. Hinek şareza bawer dikin nezelaliya têgihiştina Îranê sîmayê siyaseta derveya Serok Trump e ku dê hikûmetê pal bide encamekî renge baş be lê rastgoyî jê re nabe. Rêka ku tê peyrewkirin dibe ku her tişt be ji stratîjiyeka ragihandî ya zelal ku nêzîk e bi rêya twîtan têweşandin. Lê tu nizanî roj bi rojê kanê arastekirin ber bi kîjan herêmê ve ye. Eger hinartina hêzan hat pesendkirin, ev dê guherînek be ji Serok Trump re ku tim giraniyê dadinê ser pêtiviya kêmkirina serbazan lê herêma Rojhilata Navîn.